Merheba hevalên delal û bi rûmet. Dîsa merheba ji we re. Wek hûn dizanin her hefte ez û mamoste Mansûr Evîndar li ser kanalên me yên YouTubeê bi weşana zindî em bi we re ne, em bernameyan çêdikin. Lê sed mixabin xwişka hevalê Mansûr bi nexweşiya pençeşêrê çû ser dilovaniya xwe. Em di şexsiyeta malbata Kek Mensûr de sersaxiyê ji hemû malbatê re dixwazin. Bi taybetî jî ji Kekê Mansûr re dibêjin serê te sax be, rehma Xwedê lê be. Xwedê Teala mekanê wê cihê wê bike bihuşt înşallah. Belê hevalên delal û bi rûmet îro dîsa em bi dawiya heftê û bi dengekî zindî û bi weşanek têr û tije em ê bi we re bin. Em ê bi deng û awazên xwe, stranên xwe bi we re parve bikin. Hûn hemû ser çava, ser serar hatinin. Em bi stranekê weşana xwe vekin. Strana Çavzeytûna min. Em diyarî we hemûya dikin. Em ê bi hev re bêjin. Tu çandiye li axa dilê xwe, tu mezin kir bi delalî hesrê çavê xwe. Îro nabînem li ber serê xwe, qeyxeyî diye delala min ji evdalê xwe, ji evdalê xwe. Îro nabînem li ber serê xwe, qeyxeyî diye delala min ji evdalê xwe, ji evdalê xwe. Bilaz bimrin ha çav zeytûna min, bilaz bimrim ya dey porxeleka min, bilaz bimrim bavo bejin rihana min, bilaz bimrim ha çav zeytûna min, bilaz bimrim ya dey porxeleka min, bilaz bimrim bavo bejin rihana min. Reha ruhê min can bê te nabe, ew ê mala evînê ji min ve xerabe. Hêviyê min kom kirin ew ê bela be, bi vê xezala min wê dil bikêşabe, dil bikêşabe. Hêviyê min kom kirin ew ê bela be, bi vê xezala min wê dil bikêşabe, dil bikêşabe. Bilaz bimrin ha. Zeytûna min Bilaz bimrim yadê porxeleka min Bilaz bimrim bavo bejin rihana min Bilaz bimrim ha çav zeytûna min Bilaz bimrim yadê û porxeleka min Bilaz bimrim bavo bejin rihana Belê guhdarvanên hêja û delal û bi rûmet bi strana Çavzeytûna min me weşana xwe vekir. Bi rastî jî ev sal û nîvek dike bibe du sal ji ber vê nexweşiya korona civaka me, gelên me gelek zor û zehmetî dîtin, hîn jî dikişînin. Em hêvîdar in ro berî ro ev nexweşî ji nav me rabe, ji holê rabe û gelê me dîsa jiyana xwe rûtîn dest pê bike û her kes kar û barê xwe bi dilekî rehet, bi dilekî xweş berdewam bike. Belê hevalên hêja ji ber ku rû bi rû ew derfetê ku em hevdu bivînin çê nabe, me jî li ser weşanê li ser kanalên me yê YouTubeê me xwest em her hefte bi we re bernameyên zindî rêze konserên zindî online çêbikin. Bi rastî jî keda hevalê Mansûr Evîndar ji bona amadekariya avakirina vê bernameyê gelekî çêbû. Ez dîsa spasiyê xwe jê re dikim û ez sersaxiyê dîsa dubare jê re dixwazim. Tiştekî zor e, zehmet e. Min di strana xwe jî aniye ziman, mirin xelata jiyanê ye. Mirin tehl e, lê mirin heqîqet e. Rastî jî mirinê bê dem me diêşîne. Mirinê bê wext, bi nexweşî, bi ciwanî, bi zaroktî însan, mirov jiyana xwe gava ku ji dest dide, hinkî êşa wê bêtir çêdibe û li ser me re bandora wê zêdetir xwe nîşan dide. Ji ber wê yekê dîsa em sebr û deyaxê dixwazin ji bo hemû malbata Kek Mensûr û her wiha dîsa îro min xeberek nexweş bihîst. Kirîvê min Mûrat Yapiştiran dayika wî çûyî ser dilovaniya xwe dayika Xezalê. Rastî jî keda wê li ser me hemûya hebû, me nanê wê pir xwaribû. Rehma Xwedê lê bi, cê wê bihişt bi û em sebr û deyaxê ji bo malbatê dixwazin. Belê hevalo em îro dirêj nakin, em ê hinkî bi strana zêdetir dema xwe bibihurînin. Em dîsa stranekê bi gelê xwe yî bi rûmet re parve bikin. Belê. Cara mirin ket û dîsa rabû, dil hînî şûne bû, ne bi kêf û sebir. Dil hînî şûne bû, ne bi kêf û sebir. Min hêvî mezin kir bi zulm û zarî. Min hêvî mezin kir bi zulm û zarî. Bi êş û elem ne bi şîr û şekir. Bi êş û elem ne bi şîr û şekir. Min hêvî mezin kir bi zulm û zarî, bi êş û elem ne bi şîr û şekir. Bi êş û elem ne bi şîr û şekir. Kir xwelî agir vî canê nazik. Kir xwelî agir vî canê nazik. Ne bi avê vemirîm bigirim hêsir. Ne bi avê tefiyam bigirim hêsir. Dilê min çat kir bi şûr û xencer. Dilê min çat kir bi şûr û xencer. Ji xwîna birîna derya ava kir. Ji xwîna birîna derya ava kir. Belê, belê hevalên delal û bi rûmet. Hêvîdar im bi dilê we be bernameya me. Ez nizanim deng çawa tê we, bawer im astengî tune yê îro. Me teknîka xwe hemû saz kir, me amadekariyê xwe baş çêkirê ji bo ku em bernameyek têr û tije û xweş û geş bi xwe re derbas bikin. Belê hevalên hêja bi rastî jî ez nebêjim çênabe. Wek hûn dizanin li ser gelê me, li ser gelê me yî bi rûmet ji aliyê bejayî dijî, ji aliyê hewayî dijî qirkirinên qirêj hatine destpêkirin. Bi balefiran, bi bombeyan, bi tankan, bi topan êrîşî ser gelê mazlûm dikin. Em van êrîşa şermezar dikin. Gelê Kurd li ser hêvê jî ji xwe re bê ez ê welatekî çê bikim, ev pergala dewleta Tirk dixwaze jê re biv asteng û bi xwe tehde tîne. Xelk ji Amerîka, ji Almanya, ji Fransa tên li wê derê sînor re ava dikin. Tên li wê derê dewletên avayî xera dikin. Li gor xwe pergala çêdikin, li gor xwe şiklê civakê diguherînin, vediguherînin. Bi wan tehde nayê, bi wan zor nayê, ema gelê Kurd dixwaze bi nirxê xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi rengê xwe yî mirovahî û netewî jiyan bike, ev rastî, ev heqîqet bi wan zor tê, bi wan tehde tê, qebûl nakin. Em van êrîşê qirêj şermezar dikin. Ew ê gelê Kurd bi ser keve, kîja rojê bi, kîja demê bi, ew ê gelê Kurd wek gelê cîhanê li ser axa xwe, bi nirxê xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe ew ê jiyan bike. Ev mafê me yî rewa ye, ev mafê me yî mirovahî ye, ev mafê me yî ehlaqî, civakî. Netewî ye, kes nika vî mafî ji destê me bigire. Me ziman dirêjî zimanê kesî nekiriye, me destê xwe dirêjî nirxê kesî, avayê kesî nekiriye. Me tu carî zulm li gelê dijî xwe, gelê ji bilî me netewên ji bilî me me zulm li wan nekiriye. Me dest neavîtiye axa wan, zimanê wan, çanda wan, nirxê wan î mirovahî me tu carî binpê nekiriye. Lê ew dayikên Kurdistanê leheng û qehreman welidandinin. Ew îro li Rojhilata Navîn bi bedena xwe, bi ruhê xwe, bi dilê xwe, bi îrada xwe, bi sekna xwe, bi şoreşa xwe yî bê hempa nirxê xwe diparêze, hebûna xwe diparêze û xeyalên xwe, armancê xwe pêk tîne. Em wan leheng û qehremanan ji dil û can silav dikin, pîroz dikin. Em bejna xwe li ber keda wan ditewînin. Ew rûmeta me nin. Birayê kesî ji bo kesî namre, hevalno. Hezkiriya kesî, hezkiriyê kesî ji bo kesî namre. Lê hevalê me, me nas nakin, me nedîtine, ji bona me dimirin canê xwe didin. Bê şîk, bê wec qermiçandin, bê tirs, bê bê guman, bi dilxweşî, bi zanistî, bi ilmî û bi bawerî, bi hêvî canê xwe, ruhê xwe ji bona me dide. Divê em vê rastiyê, vê heqîqetê bizanibin û li gor wê nêzîkatiyê li nirxên xwe, li hebûna xwe, li netewa xwe û li civaka xwe bikin. Belê hevalên delal û birmet, bi rastî jî dilê min gelek tije ye. Tiştekî zor e, zehmet e. Merev li welatê xwe bê ziman bi, mere li welatê xwe bêqîmet bi, mere li welatê xwe ji her tiştî, ji hemû heyiyên mirovahî qutkirî bi, ev ne rûmet e, ev ne şeref e, ev ne heysiyet e, ev nayê pejirandin, ev nayê qebûlkirin. Ji ber wê gelê leheng û qehreman di zîndana de jî, li derve jî, li her derê vî nirxî diparêzin, vî nirxî xwedî derdikevin. Belê, belê. Bi rastî jî ez dixwazim yek bi yek silavên xwe ji temaşevanan re, ji godarvanan re bişînim. Lê bibexşînin, biborînin, ez ekranê nabînim. Ez peyamên we jî nabînim. Lê ez silav û rêzê xwe bi dil û can ji we re rê dikim. Malbata Xalis Elîş Sîbgatullah, Şêxmûs Tifek û Hemê Cizîrî Göksel kekê min Turan avê. Yek bi yek silav û rêzê xwe ji we re dişînim. Ev stran jî bira diyarî hemû godarvanan be. Stranên nû nê were parve bikin. Ketim çerxa serdestiyê. Min tu hişt û ez çûm yarê. Ev îxanet li min bare ax nema kare min rakim yarê nema kare rakim yarê. Zanim dilê te ji min sar e Tu hakim ez mehkûm yarê Berê min bi. Mirin mafê min e yarê Mirin mafê min e yarê. Me got ji Ez jî mêrê Xwe wek şêra min diyarê Min nizanbû tu pîroz ax ê belengaz ez im yarê ê belengaz ez im yarê. Min bavî şevînê weke nibe hêriyarê Min agir de û biqelîne ax Şewat mafê min yarê Şewat mafê min yarê Min xelas kir ji vî derdî Law dil berfikê çav hinarê Tu rihistîn ez gunehkar Vî ruhê min bigirê yarê Vî canê min bigire yarê. Belê belê hevalên delal, hevalên bi rûmet. Bi rastî jî gava ez vê kilamê dixwînim dibêjim jinên Kurd, dayikên Kurd çiqas zor û zehmetî kişandine Ez ji dayika xwe de dizanim. Em ji zarokê xwe de dizanin. Em ji metik û xaltîk û pîrik û cîranê xwe, hevalên xwe, dostên xwe dizanin. Serdestiya mêr bi şoreşa Tevgera Azadî re ez hêvîdar im bi piranî hatî şikendandin, hatiye têkbirin. Ev tiştekî pîroz e. Serdestî bi tu hawê xwe ne tiştekî baş e. Di malê de serdestî, di dibistanê de serdestî, di jiyanê de serdestî, di di kar de di cê şixul de serdestî. Ruhê însan dîl tê girtin, ruhê însan tê peçiqandin, tê eciqandin, tê binpêkirin, îrada însan tê tunekirin. Bi rastî jî ev tiştekî gelek xetar e, tiştekî gelek ne baş e. Ji ber wê yekê em serdestiya. ku mêr li jinê dike em şermezar dikin û rexnedayîniya ku mêr dayî jinê di vê stranê de min xwestiye ez bi awayekî wêjeyî bînim ziman. Ez bawer im hatibe fehmkirin jin çiqas pîroz e, jin çiqas wateya wê di jiyana me de heye. Belê hevalên hêja xwestekên we, daxwazên we ez belkî nabînim ji ber ku ekran moderator heval lê dinere ez nabînim û dengê wî jî nabihîzim. Tenê ez bi we re sohbet dikim. Ez bi we re hinkî dixwazim guftugo bikim û hunerê nîqaş bikim. Strana bêjim. Belê bi rastî jî em zarok bûn. Me li tembûrê dixist nedihiştin em lêxin. Mezinê me, kalkê me digo mekruh e, digo guneh e. Tembûr gerek nekeve malê. Gelek car tembûrê me hatin şikenandin jî. Ji ber olî ew hesasiyetê olî me nikarîbû hunera xwe, me nikarîbû evîna xwe, me nikarîbû bîr û baweriya xwe eşkere û vekirî bikira. Me bi dizî li tembûrê dixist. Me bi dizî stran digotin. Rastî jî tiştekî trajedî yanî jiyana Kurda, jiyana gelê Kurd a koletî û a bindestî nayê pejirandin. Em ê ruhê kurdewarî, ruhê azadî, ruhê welatparêzî em ê ji ji ew kevneperestiyana, ji ew serdestiyana em ê bi paqij bikin. Em ê ji berê xwe jê paqij bikin. Ewilî em ê xwe jê paqij bikin, dawî em ê nirxê xwe jê paqij bikin. Çunkî nirxê herî mezin mirov e. Gava mirov xwe ji qirêjiyê paqij neke, mirov nikare nirxê xwe jî, bîr û baweriyê xwe jî, armancê xwe jî biparêze. Ji ber wê yekê em zêde dirêj nakin. Strana min ser dayê ser axê gotiye, dixwazim parve bikim. Di avê di şopa masî, di dila di şaya evîn, di jiyanê di bextê felek lê negere tu nabînî, lê negere tu nabînî. Jiyan li pişta me bar e, ax ji me tevan re yar e. Jiyan li pişta me bar e, ax ji me tevan re yar e. Binê erdê gelek sar e, tu wek dilê yadê nabînî. Tu wek dilê daykê nabînî. Di avê di şopa masî, di dila di şaya evîn. Di avê de şopa masî, di dila di şaya evîn. Di jiyanê di bextê felek, lê negere tu nabînî. Lê negere tu nabînî. Hêdî biçe bilez nere, çar alî kemîn û şer e. Hêdî biçe bilez nere, çar alî kemîn û şer e. Carek bise û binere, tu li dû xwe kesî nabînî. Tu li dû xwe kesî nabînî. Di avê di şopa masî, di dila di şaya evîn, di jiyanê di bextê felek, lê negere tu nabînî. Lê negere tu nabînî. Belê hevalên delal, hevalên bi rûmet. Bi destûra we bi ez ê avekê binerim. Ka em binerim bê hevalê me weşan çi rengî ye. Belê. Em hinkî temaşeyê we bikin. Belê hevalno ez peyamê we nabînim lê ez we hemûya silav dikim. Silav û rêzê xwe ji bo we pêşkêş dikim û weşana me berdewam e. Xwestekên we hebin ez ê binerim li gor derfeta li gor derfeta Bahoz Keser Muhammed Ebdo û Xezal Îbrahîm Bekler ser çava kekê Îbrahîm silav û rêz ji bo te û malbatê. Hevala Ferya û malbata Memed Abê silav û rêz ji bo we hemû ya. Heval Nûman Erîş ser çava keko. Hevala Gulê ser çava. Ji bo we hemûya silav û rêza dişînim Ozgur Ozalp ser çava Hêlîn Özen. Yek bi yek silavên xwe, rêzên xwe ji bo we hemûya dişînim. Hemê Cizîrî kekê min î delal û bi rûmet. Ser çava, ser sera silav û rêz ji bo te û malbatê, bi taybetî ji bona xwişka min Zahîde û ji bona Nîdar û hemû xwişk û birayên me malbatê ez ji we re dişînim. Heval Ozlem Qaymaz ser çava Nevîn, Mecîd Turgut, Fexrettîn, Mistefa, Aytek Tekçî ser çava Berfîn û Eftal Elîş silav û rêz xwarzîkê min ên delal. Ez ê vê strana dorê di ji bona Berfîn û Eftal bixwînim. Heval Esma ser çava ser sera, Doğukan Remezan Anar, Dengê Semsûr. Ez yek bi yek belkî nabînim Seîd Acar ser çava qurban. Gulê keça Berzanî ser çava xwişka delal. Orhan Qiliç, Amîne Mistefa. Ez yek bi yek nikarim hemû bivînim hevalno ez lêborîna xwe ji we dixwazim. Stranê di dorê de ê di rêzê de em ê hemû ya ji bo we bêjin, ji bo we bixwînin. Kilama derdo xwestin ez her hefte derdo dixwînim ez vê carê tişkî din bixwînim. Ez û ez ser çava. Mistefa Uçurum. Hevalê Mistefa Uçurum ne baş e. Xezalê ser çava Erden Gulbaxçe heval ser çava ser sera tu jî her hefte dibi mêvanê me. Em jî silav û rêzê xwe ji bo hevala Gulbaxçe jî dişînin ser çava. Belê heval nom stranek di jî bi we re parve bikin. Em ê vê stranê jî ji bona xwişka min Arjîn û ji bona Nusret em ê bişînin. Ebas serçava. Zalim birînê melûl har kir. Rih û bedena min ji hev sar kir. Xewn û xeyalê min bela kir. Wê û felekê li hev par kir. Xewn û xeyalê min bela kir. Wê û felekê li hev par kir. Min got dilo ma ne bes e. Ay ay te gona bila bibim xwelî. Ez ê bi eşqê bibim serî. Min got dilo wele nikarim. Ay ay te got ez ê rakim vî barî. Tu xwe ji binî bibî alî. Sêwî mame li ber deriya. Bûme evdal li pê hêviya. Xeber nehat ji van rêwiyan. Hesret mame bisk û keziyan. Xeber nehat ji van rêwiyan. Hesret mame bisk û keziyan. Min got dilo ma ne bes e. Ay ay te gona bila bibim xwelî. Ez ê vê eşqê bibim serî. Min got dilo wele nikarim. Ay ay te got ez ê rakim vî barî. Tu xwe ji binî bidî alî. Belê hevalên hêja, hevalên delal û bi rûmet. Em dixwazin hinkî peyamên we bixwînin, mesajê we bixwînin. Ednan Kurdo Avzem, Abdullah Korkmaz, Elîş, Hemê Cizîrî tu dilî tu çavê min î Mehmet abê serçava, Bariş Aydemîr, Nergîz Taş, Baz Behzat serçava Ezîz Hemak. Hûn hemû serçavan hatine Yusuf Aydin. Silav û rêz ji bo we teva. Heval Nûman Qadir Zana ser çavê min. Rodî Qûrt Mustefa Uçurum Yücel Elmas Gülbahçe ser çava ser sera. Hoş geldiniz. Çava Mecîd ser çava. Belê Semîh Erayli Mesut Coşkun Narîn Ewa Acar Xwişka me Avjîn serçava serçava hatin. Belê hevalên delal, hevalên bi rûmet. Em ê dîsa stranekê ji bo we bêjin, we re parve bikin. Belê. Em avekê vexwin, qusura me nenêrin. Rojiya Remezanê yê hûn dibetilin ez bawerim. Rojî ew jî karekî xizmetek sermayeyek axretî ye. Xwedê xêra we qebûl bike. Hevalên der û dora we yê ku îhtiyaciya wan ji alîkariyê hebin teqsîr nekin. Kî çi ji we tê bi hevalê xwe re, bi dostê xwe re, bi cîranê xwe re, bi malbata xwe re, bi merivê xwe re alîkariyê bikin, ji hev hez bikin. Hevdu hemêz bikin. Karê hevdu bimeşînin. Hevalekî we hat girtin li dayika wî, li malbata wî xwedî derkevin. Hevalekî we penaber bû, hevalekî we çû ji bona we şoreşê, dayika wî dayika wê jî, êşa dayika wî êşa wê jî. Li cem dayika wan bin, cem xwişkên wan bin, cem birayê wan bin. Bira zanibin hevalê wan heye, bira zanibin hezkiriyê wan, dildarê wan hene. Bira zanibin keda wan ne vala ye, armancên wan, hêviyên wan ne vala ye. Bi rastî jî ji stran û gotinê bêtir ez dixwazim em bi hev re nîqaşê bikin, em bi hev re guftugo bikin, sohbetê bikin, bidû bistînin. Miletê Kurd miletekî bi hezarsala ye, hatiye binpêkirin, ruhê wî hatiye pêlêkirin, nirxê wî hatiye pêlêkirin. Xwestine wêrekiya gelê Kurd, lehengiya gelê Kurd bişkînin. Lê li beramberî wê jî her berxwedan, her tekoşîn û her ruhê azadiyê xwe derxistî pêş. Cizîra Botan, Nisêbîna Rengîn, Ameda Pîroz, Colemêrg, Helebçe, Biradost, Rojava, Rojhilat, Başûr, Bakur, em bivên Dihok û Kerkûk, em bivêjin Qamişlo, em bivêjin Kobanê, em bivêjin Şingalê, Gelên me yê Êzdî berxwedanek bêhempa dan meşandin. Di aliyê çandî de, aliyê hesasiyetê xwe yê mirovahî de, di aliyê olî de gelê me yê Êzidî bi rastî jî nirxekî mezin ava kirin. Tu carî teslîm nebûn, ruhê xwe teslîm nekirin. Dilê xwe, îrada xwe teslîm nekirin. Bedelê giran dan ema îro bi serbilindî karin bivêjin em Êzdî ne, em li ser koka xwe, li ser eslê xwe, li ser zimanê xwe, li ser dînê xwe ne, li ser nirxê xwe ne. Em gelê me yê Êzdî jî pîroz dikin ji vir heya Şingalê, ji heya Laleşê, Laleşa pîroz silav û rêzê xwe dişînin. Kurdê ku bê ez Kurd im, berê her tiştî gerek zanibe êzdeyatî çi ye. Çawa ruhê wan, ola wan, nirxê wan ê mirovahî hatiye binpêkirin, li dîrokê binerin, li qirkirina binerin ew ê fehm bikin, wê bivînin. Belê hevalên hêja, hevalên bi rûmet. Dor saetekê ye em bernameyê çêdikin. Ez bi tena xwe me îro. Em ê deh deqê dinê jî bi hev re stran û nîqaş û guftugo bikin. Ka hûn çi dibên? Em deh deqê di jî bikin ya em dirêj bikin? Ez fikrê we jî bistînim. Evet değerli arkadaşlar, Türkçe bilmeyen arkadaşlar için ben her zaman. Kürtçe program yapıyorum. Benim bütün yaşamım Kürtçedir. Çünkü benim ana dilimdir. Dolayısıyla Kürtçe bilmeyen arkadaşlara saygısızlık etmek istemiyorum. Tabii ki bu arada Türkçe bilip Kürtçe bilmeyen ve bize misafir olan bütün arkadaşları selamlıyorum. Saygılar sunuyorum. Her hafta konser dizileriyle YouTube kanalımızda sizlerle olacağız. Canlı performans, canlı şarkılarımızla sizlerle sanatsal, kültürel, sosyolojik değerlendirmeler, paylaşımlar yapmak istiyoruz. Yüreğimizi sizlere taşırmak istiyoruz. Sizinle buluşturmak istiyoruz. Dolayısıyla bütün dillerle, bütün kültürlerle, bütün renklerle bir arada olmak dileğiyle hep beraber saygı, sevgi, hürmet çerçevesinde yaşamak dileğiyle sizlerin de anlayabileceği bir üslupla kendimi ifade etmeye çalıştım. Türkçe söyledim. Arkadaşlar mesaj yazmışlar. Bütün arkadaşları saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kürtçe bilmeyen ve bize misafir olan bütün değerli arkadaşları selamlıyorum. Bu şarkılar size de gelsin. Sizlerin yüreğine gelsin. Özel olarak size gelsin. Û gelê me yê bi rûmet li min biborînin hinek heval aciziya dikin. Dibêjin tu qet bi Tirkî bername çênake, tu axaftinê nake. Hevalê ku bi Kurdî nizanin, Kurmancî nizanin û dibin mêvanê me hene. Me ji bo xatirê wan xwest em wek nîşeyekê veya bînin ziman. Lêborîna xwe ji we hemûya dixwazim. Bi rastî jî her dar li ser koka xwe şîn tê. Kes zimanê me re nadimere, kes nirxê me re nadimere, kes heqê me re nadimere. Heq tê stendin, heq bi berxwedanê, heq bi îradê, heq bi tekoşînê, bi şoreşê tê stendin. Bi pişaftinê û bi zulm û zorê, bi lîstikên xwe yê qirêj dixwazin hebûna me ji binî ve tune bikin, serî di zimanê me, çanda me qir bikin. Lê heta roja îro dayikên me li ber xwe dane ev ziman parastine. Em jî wê sozê didin heta ku dilopek xwîn di canê me de hebe, em ê vî nirxê pîroz li gor zanebûna xwe, li gor erkê xwe, li gor quweta xwe em ê biparêzin. Em ê lê xwedî derkevin. Em perçakî wî nirxî ne. Ew nirx biqede em jî diqedin. Însan mirov bi nirxê xwe heye. Mirov bi çanda xwe, bi nasnama xwe heye. Mirov bi zimanê xwe, bi erdîngariya xwe û bi nirxê xwe yî netewî heye. Ji ber wê yekê nirxê me têk here, tê wateya ku em ê jî têk herin. Ji ber wê yekê heta dilopek xwîn di canê me de hebe, em ê ji bo ziman û çand û huner û erdîngarî û dîrok û nasnama xwe em ê xwedî tekoşîn bin, xwedî hêz bin, xwedî hezkirin bin, xwedî bawerî bin. Ez ê strana dawî bi we re parve bikim û ez ê xatirê xwe ji we bixwazim. Min dixwest ez hinkî dirêj bikim bi rastî. Lê ez bawer im saetek bes e ji ber ku ez jî tenê me û hûn jî bi şev radibin sihora. Em ê vê stranê jî bi we re parve bikin. Tembûra dirêj rayên me. Belê. Ma rengê mirinê reşe an spî ye ev termê li erdê çima wa zer bûye min gelek mirin dî şikilê wan cuda ye mirî û zindiyan nema ji hev nas dikin. Min gelek mirin dî şikilê wan cuda ye mirî û zindiyan nema ji hev nas dikin. Mirin xelata jiyane paqijî ya ruh û can e parzûna exlaq vîjdan e nexşeya zindiyan e. Mirin xelata jiyan e paqijî ya ruh û can e parzûna exlaq vîjdan e nexşeya zindiyan e. Ma rengê mirinê reşe an spî ye ev termê li erdê çima wa zer bûye min gelek mirin dî şikilê wan cuda ye mirî û zindiyan nema ji hev nas dikin. Barê ser dilê me ji kevir û hesine birînin li cana bi zotên agire mirov pir xedar in ku bira wan dijmin e kujerê jiyanê ew kî ne baş dizanin. Mirin xelata jiyane paqijî ya ruh û can e parzûna exlaq vîjdan e nexşeya zindiyan e. Belê hevalên hêja û delal û bi rûmet. Va strana jî bira ji bo xwişka min Binevş û hevalê Erdal û Cehfera bê û dayika me bira were ew jî emeliyatek mezin derbas kir pir pir derbasbûyî bi. Xwedê Teala silametiya xêrê bide. Û em vê heftê jî xatirê xwe ji we dixwazin. Em dibên bimînin di xêr û xweşiyê de. Heta hefteyeke din ez û kekê Mensûr Evîndar em ê dîsa li ser weşana zindî bi rêze konserên online em ê bi we re bin. Bimînin di xweşiyê de, dema we xweş be.